dide xwe. Blanche neige, blanche neige, tout est radieux pour toi. Blanche neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche neige, blanche neige, jusqu'au jour. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bras lointain, tu as trouvé cette nain. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige. Ew belkî ev gopalê ciwaniyê bi sêr e. Hûn xwe baş his nakin? Na na, wan sêvan çi xweşik in, mirov dixwaze wan bixwe. Bi rastî jî wisa ne. Lewre evana ne sêvê rêzê ne. Mixabin ez nikarim vana bistînim. Ez li malê bi tenê me û pereyên min jî tune ne. Qet ne giring e keça min, tu pir xemgîn xuya dikî. Belkî ez wana diyariyî te bikim, tu yê hebekî bibişirî. Bi min bawer bike. Ji kerema xwe re yekî qebûl bikin, ew ê xemgîniya we derbas bibe here. Viya bigirin, sêvê min sêvê dilşadiyê ne. We got sêvê dilşadiyê ne? Erê keça min, gava vana gihaştin, min hemû hezkirina xwe da wan. Sedema wê sorbûna wê ev e. Ji kerema xwe re vê diyariya min ji dil qebûl bikin. Ka bidin. Ha? Na, ez nikarim vêya qebûl bikim ku debara xwe hûn bi firotana sêvan dikin. Ez diyariyekî wisa nikarim bistînim. Ji kerema xwe re bigirin, ev hev diyariyek e. Mexseda min hinekî bi hebekî ji rûyê we bikenînim. Qebûl bike keça min, ez ê pir kêfxweş bibim. Hûn bawer in ku hûn peran naxwazin ne wisa? Ji kerema xwe re têkevin hundir hebekî bêhna xwe bidin. Ez bawer im ku hûn pir betlî ne. Em ê hebekî bipeyvin. Gelek spas dikim keça min. Tîka dikim, fermo. Kerem bikin. Kerem bikin. Ah! Ji bo ez bêhna xwe bidim, ji ber ku ez vê xendûn gelek spas dikim. Ji kerema xwe re vê sêvê bigirin. Pir bi tam xuya dike. Ah, li derva bager dest pê kir. Ew ê sar be. Ez agir dadim. Bûyera qewimiyê we bihîst? Kîjan bûyer? Li vê daristana xweşik her tişt bûye kevir. Ma hûn nizanin? Erê, min jî bihîst. Ev demeke dirêj e ku ez Newala Brûtê dijîm. Ev cara yekem e ku tiştekî wisa tê serê min. Ma Newala Brût jî ev qewimiye? Ha? Wî, hin ji du qatê wî. Tu dibêjî qey ez kabûsekî dijîm? Bifikirin ku hemû hevalên min yên daristanê bûne kevir. Hew ez tenê reviyam. Ev pir tirsak e. Xanima delal, ez dikarim ji sêvê we bixwim? Dibe ke her tişt vegere berê? Hûn dibêjin çi? Ez ê çi bikim? Ah! Keça min, ev sê bi rastî jî gelekî cuda ne. Kî çi zane belkî her tiştî bike wek berê. Belkî tu disa kêfxweşiyê bibînî. Bi rastî jî xanim. Çima nebe keça min, çima? Çi dibe bila bibe. Fikra we jî xweş e. Xweşikbûn û evîn her tim di destê mirovan bi xwe de ye. Tirsa min, ez vana ti carî bi dest nexim. Timî hevsî xemgîniyê bibim. Min ji bo we nexwend. Wan jî ji bo min gelek tiştan fedakarî kirin. Spas dikim. Çi dibe negrî? Hêsirên xwe paqij bikin. Wek ku gava din min got, dibe ku wan sêvana dilşadiyê we dîsa bide we. Spas dikim. Ah! Ne girîng e. Divê gavek berê gavekî bixwe yan ne ev ê fehm bike. Divê ez vê firsendê nedim wê. Hadê vê sibê bixwin. Ez bi hemû nêta xwe ya baş didim we. Hadê keça min, bixwe, tu poşman nabî. Baş e ez benî. Ji bo ku ji nû de kêfxweşî were vira, ez ê vê sêva we bixwim. Ma dibe? A vaye hûn dîsa hatin peyva min. Ji bo vê diyariya we spas dikim. Ah! Oh! Ah! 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 Spas xanima delal. Tama sêvê pir xweş bû. Ah! Ah! Em bi ser ketin. Ah. Prensesa Fembo, çima tev li ku te fehm kir ez im, te wî sevê xwar. Çima wijdanê min ewqas nerehet e? Aw, xevika piçûk, te spasdariya min kir, te mala xwe ji min re vekir, aw weyan tiştên ku te hat serê te. Îcar qediya Prensesa Pembo, di qiraliyetê de jinika herî xweşik êdî ez im, wê carê ez ji benda te safî bûm. Ha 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 ha. Ah, ez ser ketim. Êdî ya herî xweşik ez im. Te bihîst keçika pembo. Ez ser ketim. Tu mirî ez te xilas bûm. Ya herî bedew ya herî xweşik vir hinda ez im. Çi diqewime? Li pêş çi jin dibin? Divê ez hîn bibim. Prensesa Pembo di xetereyê de ye. Prensesa Pembo! Prensesa Pembo! Prensesa Pembo! Tu li kû Prensesa Pembo bersîvê bide. Keçe, li vê biner. Fermo zanyar, tu çima vê sêvê nîşana min didî? Ev sêvek bi jehr e. Çawa? Û mixabin Prensesa Pembo ez zen dikim vê sêva xwariye. Çi? Çi, çi? Prensesê sêva bi jehr xwariye? Lê nabe. Prensesa Pembo nikare vêya bike. Binêrin sênîk pir û pak in. Mal hevdayî ye. Bi min Prensesa Pembo xwe li derekî veşartiye. Prensesa Pembo tu li ku yî? Prensesa Pembo! Em dixwazin spasiyê te bikin. Ev qas henek bes in. Prensesa Pembo! Prensesa Pembo! Prensesa Pembo tu ku yî? Wê li bes e bersîvê bide min Prensesa Pembo. Êdî bes e ew ne li wir e. Her car min di ceribandina ewil de didît. Divê vê carê xwe baş veşartibe. Lê êdî bes e. Lê ji roja ku hatiye? Ev ê vêya nekiriba. Keçel, divê tu wêrek bî. Nekiriba. Lê ji bo çi? Aw! Merheba hevalno! Ev ê tê prensê qraliyeta şîn Richard e. Divê ez ji wir rûyê pîr û tirsnak gavek berê xwe xilas bikim. Hûn çi difikirin wisa? Ma Prensesa Pambo mer? Ev ne gengaz e. Ez ji we bawer nakim. Prensesa Pembo nemir. Tu kî yî? Mînarka? Piştî çend saniyeyan ew ê heyfa min bê hilanîn Prensesa Pembo. Hebekî sebir prenses, hebekî sebir. Başmêlk! Ji bo ku ez wextê ne li vir bûm wê bêjim, divê ez herim. Ez ê sibê dewam bikim, lê tu ji vê rewşê fêdê bigirî. Li ser navê maran, li ser navê maran, daxwazê min bînin cîh, li ser navê maran, bila hemî hêz here neynikê, li ser navê maran. Dubare dikim, li ser navê maran, li ser navê maran. Li ser navê maran, daxwazê min bînin cîh. Ava ye şûrê navdar, ava ye. Ew şovalyeyê cîwan. Şûr ji cihê wî derxe li ser navê dadmendî, aşitî û xweşiyê. Şûr ji bo aştiyê be. Erê, erê, bila melek werin alîkariya min. Li ser navê aşitiyê, li ser navê dadmendiyê, li ser navê kêfxweşiyê aliyê min bike, ji bo ku ez Prensesa Pambo xilas bikim aliyê min bike. Bijî prens! Teqez ji destê xwe nexe. Bijî Prens Richard! Hadî bilezînin, prenses hîna dijî, li qesrê, li benda hatina we ye. Ji bo hûn wê xilas bikin. Hadê, heta ji destê we tê bilezînin. Hadê Prenses Richard, hadê! Bila hêz bi me re be. Bilezînin qesrê. Hey! Bavêjin! Em nehatine ku şer bikin. Ji bo jiyana Prensesa Pambo divê ez derbas bibim. Ji ber vê ez dibêjim vekşe. Prens Richard hat ku Prensesa Pambo ji qiralîçeyê xilas bike. Ne li vir e, lê dibe ku li wir be. Zû! De hezû! Hezû, hezû, mirevin, mirevin, mirevin. Prensesa Pembû. Prensesa Pembû! Prensesa Pembû! Prensesa Pembû! Prensesa Pembû! Kraliçe jî miriye. Çi dibe li vir? Ez fêm nakim. Em têra xwe sekinîn. Divê em êdî Prensesa Pembo binax bikin. Ez dibêjim Prenses Richard hîna jî li bajêr e. Ev pir xemgîn bû. Hêvîdar im zûtir were. Ha? Çi bû? Mustaş kê ye tê? Ha? Di dawiyê de min tu jî nû de dît Prensesa Pembû. Ah, Richard, tu li vir î? Qezê diya prenses her Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours au creux d'un bras lointain. Tu as trouvé cette fleur, mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige.